دەبەر عفرینێ بچاندنیە نەفدارە و بتایبەتی دارین زەیتونێ زاد و مەیوە. ئیسال موسمازێت یانژی تەنە گەلک باش بوو، ئەv یەکەژی ڤەدگارە باراnak û zehf ketiye. Rêvberiya Xweser ji aliyê xwe li cûtkaran merc kir û got çênabe berhemên zêt ji Efrînê derkeve û bihayê genim bi 6 leyreyên Sûrî sînûr kir. Genim gelek başa baran rind biketin, موسم rinde bes genim esharê xwe çîşkî mucibê dolar herzane. Em nabên herzane genim, mucibê dolar herzane. Em darin çi dikirin dibe dolar dinêre. Bes genimî me dolar nanêre. Tesîrê mehruqat li patozya patozî li me giran dike. Meha Hezêranê ne tenê meha cinîna tene ye. Li divê mehê de meywe distewin û tê çinandin û bi taybetî zerdelo yan jî mişmiş. Ango hejmara darên mişmişê digihêje 100,000 dar. Lêgirtina rêkan li pêş derxistina berhemên mişmişê hinek pirsgirêk derxistin pêşiya cûtkaran. Baran her sal rind bû, bes baran rind bû, nexweşî jî baranê re hatin. Zanî, eva jî mualece dixwaze, mualece jî te tê dermên derman be dolar tê kirîn derman jî bawaye. Tê dike ber mûsimê rêkê me qut kin tu zanî. Rêk qut bijî bîdayê me kok erzan dibe, ne pera tê firotan. Em wê bîdayê cak de lê diheyîrin te ku de sarf kî. Mûsimêk tê gî dibe mesarîf, gî dibe mesref li ser cûtorî û cûtorî berîk boş dere li malê xwe rûdinê. Ji alîkî din ve dabînkirin û destxistina pêdiviyên çandiniyê barekgiran hilda milê cûtkarên Efrînê. بالنسبة لأسعار جمع أسعار بدولار با و بترك وغيره دیا أسعار صرف راد به أسعار وير راد بن أفيش دبي مشكلات في سر مزارع و تبليه بدا ج تركيا تي والصينية تبرك تركيا والجمع قسمك ج نظام تي طبعا جيب دولار وغيره دیا سواء نظاما سواء تركي سواء صيني دروجا îro de bihayê lîtrek mazot gihaye 200 leyra Sûrî. Dûma tê pêşîn kirin ku xelkên Efrînê bigiştî û cûtkar bi taybetî bi zehmetî û bi çariyê were dûr pêç kirin heger pirsgirêkê sûtemeniyê ne tê çareser kirin. Şêlan Yûsef, Orient News, Efrîn.